دەم باش خوێندەکارن هێژە ئیرۆوانەیە me dibistanek ji dibistanên wêjeyî dibistana me dibistana naturalîzm me di salên borî dit di refa 10 de me hin dibistanên wêjeyî biribûn em ê ji wer wan bînin ser ziman ew çi dibistan bû ji xwe me dibistana klasîzmê biribû û dibistana romantîzmê û dibistana realîzmê dibistana ana em ê îro dibistana naturalîzm û dibistana sembolîzm jî bi duwê de heye lê em ê îro dibistana naturalîzmê bibin. Wek me dabû naskirin dibistana klasîzmê çawa li ser xwedîspêre çê xwedîspêre hişmendiyê û me jî aqilê însan di hindirê wêjeyê de çawa aqil di ser dil re digire di ser xeyala û aşopan re digire. Dibistanek li hember vê dibistanê derket ew jî dibistana romantîzm bû. Vê dibistanê xwe dispart aşop û xeyana bêtir xeyalê xwe aşopên xwe dil di ser me jî re digirt. Îro jî dibistanek li hember ji xwe dibistana realîzmê jî bi dû wê de derket li hember dibistana romantîzmê dibistana realîzmê derket lê li hember dibistana realîzmê jî çi derket dibistana naturalîzmê ako îro em ê hin agahiyan li ser vê dibistanê bibin. Ev dibistana han di sed sala 19 de ji xwe derket dibistana naturalîzmê bêtir bi xwezayê vegirêdayî yanî xwedîspêrê xwezayê em bêjin mînak wêjevanek heye yan jî ressamek heye ku resman çê dike ew ressamê han xwedîspêre ça tiştê got ji xwezayê tîne em bêjin gulab bîne texta bîne û tabloyekê jê çêke yan jî lewhak fennî em bêjin tabloyekê jê çêke resmekê li ser wê tabloya han çêke bi her tiştê got ji xwezayê tîne ya jî em bêjin carna jê hinek dirsimînin li ser çi li ser pella dirsimîn yan jî ser em bêjin paç dirsimînin lê bi qehwê dirsimînin ev jî tiştekî ji xwezayê tînin. Ev dibistana hanê ji xwe em dibêjin dibistana naturalîzm. Dibistana naturalîzmê wek me got di sed sala 19 de derket holê di tevgereka wêjeyî li hember dibistana realîzmê derket xwedîspêre her tiştê got xwezayê de ji xwe pêşengê vê dibistana hanê jî îmêl zolayê em ê navî ji wer binivîsînin me got kîjan sed salê de derket di sed sala 19 de derket ne kîjan sed salê de derket di sed sala 19 de di sed sala 19 de derket holê. Serkêşê vê dibistanê jî kî bû? Îmêl Zola bû. Serkêşê wê ev her du agahî ji we re pir giring in kîjan sed salê de derket kî serkêşê wê bû. Em bên wek pênaseya dibistana naturalîzmê naturalîzmê tevgereka wêjeyî di sed sala 19 de li Fransayê ji xwe li kîjan deverê derket ev jî agahî pir giring e li Fransayê derket li Fransayê dest pê kiriye rêveberê rêbaza naturalîzmê jî ji xwe me got îmêl Zola ye. Naturalîzmê û realîzmê mamend in. Li gorî naturalîzmê her tişt bi mirov û bûyerên xwezayî ve girêdayî ye. Bi taybetî li ser bingehên rastiyê hatiye avakirin. Hin rêgezên vê dibistanî hene. Ji xwe her dibistanek me got rêgezên wê hene. Hin rêgez hene li ser wê dimeşin. Dema ku em dibêjin dibistanek wêjeyî wêjevanên hindirê wê dibistanê em bêjin dibistana klasîzm be ya jî a naturalîzmê ya dibistana realîzmê ya sembolîzmê ya naturalîzmê. Em bêjin dibistana klasîzmê mînak em bînin ser ziman. Şêwazê wêjevanên
في تفجيري يان في شبيلي يان جي في دبستاني لسر هن ريجزان دمشن بيجن هن قرال وقانون هندري في دبستاني دما جوش درفي وان درت كيفن دبستانك دن يان جي دبستانك دن جي درد كيفن هم بروي ام بيجن دبستانا كلاسيزم چاواي فلسفه هالبزواني قود دبستانا كلاسيزم دنسينن خود سبيرن فلسفه وفكر هشمندي خود سبيرن عاقل مجي بيتري كو خو بسبيرن دل بيتري كو خيال واشو باتيخن هندري هالبسي خود سبيرن امبيجن تشتي جو ميناك وانجي امبيجن ميناك امبيجن هالبستين بابا طاهري حمدان هالبستين علي حريري حمدي خاني شوا افانات صاله نهاو دهان دركتن دبستانا كلاسيزم تشابو دصاله شازدان الاوروباي دركت و هالبستواني ميه كردجي هبون دوان صالان دكي بون احمدي خوك امبيجن احمدي خاني بون فقيه طيرابو جزيري بو اب هالبستواني مبو لي دبستانا رياليزم خود سبارتشه ما قلت اب دبستانا ناتوراليزم ام بحثاوي بكن اناكا ام بحثا دبستانا ناتوراليزم كما اقول هم بر رياليزم دركت رياليزم خود سبارت راستيه رياليزم يعني ام بيجن راستقيني اب دبستانا هان ناتوراليزم خود سبارت راستيه لسر بچاوي لكولينران وكسين زانا لوجه دناري يعني خود سبارت تجربه والجور وي تجربه هاني هر تشت ذكر وجه و دخس هولي يانجي ام بيجن هجر شانوبه يانجي چه هنر به چه بشك وجهي به خود سبارت خوزاي و بچاوي كسين زانا لوي وجه يانجي چه بشي گوته دنوسان دناري اما بين ريجزن وي شو بين ريجزن وي هن ما تشارج ور سد بين نوساندن ريجزن وي چبون دبي ابري باس اوايكي زيدك اوايكي زيدكر اي رياليزمي بلا خبديني رياليزم بري وي دركتنا ما قلت رياليزم بري دبستانا ناتوراليزمي دركت لي چاوابو بشتي وي دبستانك لهم بري وي دركت ناوي وي ناتوراليزم بو نه ما قلت رياليزم خود سبارت راستيه لان ما بنارن چه جداهي دناوا رياليزم و ناتوراليزم دهبو دبي ابري باز اوايا كي زيدكر ريبازي زيدكر اي رياليزمي دواچ دبيجن دبي ويجوانن وي بوير و كسان بچاوين كسين زانا ليكولين دكه او ج تيغهاندنا الين وان اي خراب جي نارفه دماغو از بچاوي كسي ليكولينر تشتكي بنرم از تشتين او يقول مر دركتنا ام اي باجي درخينن ويه نباجي يعني ام اي باجي اي نباجي نارفه نفسكار جريجزن بويرين بيولوجيك ان وكا سدم وانجامك ديار دكفا سر ري فيجي دويجي ده بيكتينا بالا خبديني دبين نفسكار جريجزن بويرين بيولوجيك ان وكا سدم ريجزن بيولوجيك ما قلتش اي وقتش سدم وانجامك ديار خوياي لبرچاب ديار دكفا سري وفيجي دويجي ده بيكتينه دهندري ويجي خدجي بيتشتي بيكتينه دستورا كود بيجا هنر برهمك خوزايه دقره نافاخوا وك انا ما قلت ما قول رسامك لو حاكي تابلويا كي برسمينه تشتي خواج خوزاي بين مميناك جيانينه او جيت كذا بشي او شي كذا بشي هنر ويجي ده ام بيجن دستورا كو دبيجا هنر برهمك خوزايه دقره نافا خو ريجزا ميا بينجاش دبيجا لقل نفسكاري وي باندورا هاويردوري يا لسر يعني مروف پسارتنا تقیقرن و چاودیری گرنگن ام ویجی بخوین جواره دبی لگل نویسکاری وی باندورا هاویردورا تشتی گل دورا وی نویسکاری دبی لگل نویسکاری وی باندورا هاویردوری یا لسر
giyana mirov pesartina teqîkirin û çavdêriyê giring in. Me got dibistana naturalîzmê li hember dibistana realîzmê derket, xwe dispêre tecrîbeya xwe li ser bingeha wê li ser rastiyê lê xwe dispêre tecrîbê tiştê baş jî derdixîne û tiştê nebaş jî jê nareve. Ev dibistana realîzmê bû sed sala 19 de li Fransayê derket holê dest pê kir. Serkêşê wê jî îmêl Zola bû ji xwe Fransî ye. Îmêl Zolayê çi jî em bêjin pênc rêgezê wê hebûn, me her pênc rêgezê wê jî ji we re diyarkirin çi bûn. Ev rêgezê wê bûn, pênc rêgez bûn. Çawa ev dibistana hanê her tiştê ku lêkolîn dike berçav digire tiştê baş jî ji wê lêkolîna got dike tiştê baş jî derdixîne û tiştê nebaş jî jê nareve. Xwe dispêre rastiyê lê tiştê baş û nebaş jî hevdû derdixîne. Em ê waneya xwe bixwînin. Çi di hundirê waneya me de heye? Dibistana naturalîzmê. Naturalîzmê tevgereke wêjeyî ye û di sed sala 19 de li Fransayê dest pê kiriye. Rêveberê rêbaza naturalîzmê Îmêl Zola ye. Naturalîzm û realîzm mamend in. Li gorî naturalîzmê her tişt bi mirov û bûyerên xwezayî ve girêdayî ne. Bi taybetî li ser bingeha rastiyê hatiye avakirin. Me got ev dibistana han li ser bingehên rastiyê hatiye avakirin. Tiştên ku di hundirê xwezayê de û mirov bi girêdayî di nava xwe de dihewîne. Pênc rêgezên wê hene, em ê wan rêgeza jî bixwînin. Rêgezên wê, ev rêbaz awayekî zêdeker ê realîzmê. Me got dibistan li hemberî hev derdketin, li dû hev derdketin. Me navê me ew jî ji we rêz kirin. Dibistana a naturalîzmê jî bi dû a realîzmê derket. Ev rêbaz yek jê ev rêbaz awayekî zêdeker ê realîzmê ye. Temam? Ew jî xwe dispêre rastî ye. Lê cudahiyên hin bûne cudahî naband hin. Ya di dua çi ye? Dibêje wêjevanê wê bûyer û kesan bi çavê kesên zana lêkolîn dike û ji têgihandina aliyên wan ê xirab jî nareve. Wêjevanên vê dibistanê çawa dike? Bi çavê kesên zana lêkolîn dike lê ji tiştên xirab jî nareve. Asya rêgeza sisiya çi dibêje? Dibe nivîskar ji rêgezên bûyerên biyolojîk ên weke sedem û encameke diyar dikeve ser rê û vê di wêjeyê de pêk tîne. Temam? Çawa sedem û encameke? Sedem û encameke golpêşiya çavî wî diyar de dikeve vê di wêjeyê de pêk tîne. A çara çi dibêje? Destûra got dibêje huner berhemê xwezayê ye digire nava xwe. Destûra got dibêje huner ji berhemên xwezayê ye wê jî digire nava xwe. Ji ber her tiştê ku mirovan afirandiye ji xwezayê girtiye û afrînerî kiriye yani ibda di hundirê wê tiştê ku belav kiriye wêjeya ku derxistiye ji xwezayê girtiye û afrînerî di hundirê wê wêjeyê de kiriye. Ya pênca, rêgeza pênca çi dibêje? Dibê li gel nivîskarê wê bandora hawîrdorê ya li ser giyanê mirov pesartine teqîkirin û çavdêriyê giring in. Li gel nivîskarê wê ji xwe bandora hawîrdorê ji xwe li nivîskarê vê rêbazî dikin ya li ser giyanê mirov pesartine teqîkirin û çavdêriyê giring in. Çavdêriya her tiştî li hawîrdora xwe dikin, li gor wê jî wêjeya xwe dinivîsînin. Waneya me ya naturalîzmê ji xwe ev bû, me got li Fransayê derket sed sala 19 de serkêşê wê Îmêl Zola bû. Çend rêgezên wê hene, me rêgezê wê jî ji we şîrove kirin. Hêvîdarim baş hatibe fêmkirin. Spas ji bo.